Li gorî îtîfaqa dawî di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hêzên hikûmeta Şamê de, yekem xala îtîfaqê agiribest bû, ya duyemîn jî entegrasyon an ku îndîmac bû. Du hêzên hikûmeta Şamê an ku Emn el Am derbas bi 15 erebeyên xwe derbasî bajarê Hesekê bû. Îro jî dê bi 15 erebeyan bi giştî 100 kes in wê derbasî bajarê Qamişlo bibin û wê li cihê rejîma El Esed a berê xalê wan di naverasta bajarê Qamişlo de hebûn, Murabba El Emnî de hebûn, wê li wê derê tenê bi cih bibin. Tu liv û tevgereke din li nava bajar nayê kirin ji aliyê van hêzan de. Qedexekirina çûn û hatinê ji saet şeşê sibeha hetanî şeşê êvarî li bajarê Qamişlo hatiye ragihandin. Tu liv û tevgera tu kesekî li bajarê Qamişlo tune ji bilî hêzên ku niha vê derê diparêzin, hêzên ewlekariya hundirîn, hêzeke zêde ya asayîşê, hêzên vê derê diparêzin li vê derê em wan dibînin. Liv û tevgereke zêde li nava bajar heye ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn de. Li gorî ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdî beriya niha ragihandibû ku ev hêzên dê derbasî Qamişlo Hesekê bibin piştî ku entegrasyon bi dayî bibe li vê derê namînin û dê ji vê derê biçin. Tenê hêzên ku li nava bajarê Hesekê û Qamişlo dibînin hêzên ewlekariya hundirîn asayîş e.